Li bajarê Qamişlo vê carê civîneke berfireh tê lidarxistin li Parka Azadî bi taybetî li ser tundiya li dijî jinê. Ji bona kêm agahiyên berfireh nas bikin em ê berê xwe bidin cem nûçegana me Cûdî Elî wê agahiyan me re parve bike derbarê vê civînê de. Cûdî vê yekê dişopîne. Cûdî dema te xweş be em dixwazin wê yekê ji te nas bikin Cûdî gelo Mijara herî sereke ku di vê civîna han de were behskirin wê çi be, kesatê ku tê de hazir bûne, her wiha ev civîn ji aliyê kê ve hatiye organîzekirin? Kerem bik. Belê Aras dema te jî xweş be. Rast e îro li Parka Azadî jî civînek heye Jineolojî li dar dixe bi taybet derbarê jin û azadiya jinê û sîstema satî de, çanda satî de. Lê îro li bajara Qamişlo çalakiyeke din jî heye. Girîngtirîn çalakiya ku îro roj behsa salvegera yekemîn ya xelkên Efrînê û Şehbayê ku çawa beriya salekê ji Şehbayê koçber bûn. Berê ji Efrînê koçber bûne heft salan li Şehbayê man û berxwedanekî li wê derê dane meşandin. Tevî êş, zor û zehmetiyan, tevî dorpêça heyî, tevî gelek bûyerên ku li wê derê çêbûnî, rojane êrîşên dewleta Tirk ku li ser Şehba û gundewarên wê jî hebûn, lê dikaribûn di nava va heft salan de, di nava zor û zehmetiyên heyî de karibûn jî careke din berxwedana xwe bidomînin û li wê derê bîmînin. Lê bi hilweşîna rejîma Beas re dîsa jî bi hatina Hikûmeta veguhêzî ya nû HTŞ'ê careke din xelkê metirsiya xwe li wê derê dît ku wê ewlehiya wan bikeve xeteriyê ji ber ku ew kesên ku îro roj li dijî şoreşa Rojava û destkeftiyên vî gelî êrîş pêk anîne. Ji ber vê yekê jî pêleke koçberiyê ya din xelkên Efrînê û Şehbayê dest pê kir. Ji xwe salek sere derbas dibe. Wê demê jî li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriye her bajarekî vê deverê deriyê xwe ji wan re vekir û bi cih bûn. Yanî li Kobanê, li Tebqa, Reqa, li hemû bajarên kantona Cizîrê li vê derê bi cih bûn. Îro jî Kombenda Efrînê, xelkên Efrînê li Stadyoma 12 Adarê li vê derê daxuyaniyek dan ev êrîş şermezar kirin û daxwaza vê gerekê bi ewle kirin. Ji xwe him daxuyaniya wan bi zimanê Kurdî bû jî him jî bi Erebî bû jî. Di wê derê de jî daxwazên wan hebûn lê ez dixwazim daxwaza ji wan xwe jî bipirsim. Niha ji vê derê mamosteyek jî ji xwe bi me re hazir e ku ew ji xwe ji Efrînê ye. Em dixwazin peyama wî jî li vê derê bigirin. Kerem ke mamoste vê derê dema te xweş be. Dema te jî xweştir ê hemî te meşewana. Salek derbas dibe ku berê we heft sal li Şehba qedandin bi zor û zehmetî. Îro salekê jî hûn li vê herêman diqedînin. Her çiqasî bi ewle ne em bêjin bi cih bûne lê dîsa jî bala we û mêhla we li ser Efrînê ye. Hûn daxwaza vegerekê çawa dikin? Erê. Ev salek derbas bû li ser koçberiya Şehbayê û zaten niha texiya jî kir. Heft salê me jî em ji Efrînê derketibûn li Şehba bi cih bûbûn. Ji ber ku ew Şehba nêzî Efrînê bû em bi hêviya vegerekê bûn. Ê lê mixabin mixabin piştî şoreş Sûrî bi ser ket û ew rejîma berê rûxiya me got hemû pirsgirêkên Sûriyê çareser bibin em ê vegerin warê xwe lê careke din em koçber bûn koçberekî bi êş yanî em bala xwe didinê em dinirine hemû kesên di Sûriyê de vedigerin cî warê xwe lê tenê herîmên me bê çareserî mane. Em daxwaza ku vegereke bi rûmet, bi karamet, ewle, paristî bibe ji her alî ve bi rûmet be yanê. Ê me dema dît yanê lihevkirinek di navbera Şerع û Mazlûm Ebdî de hat birêz her du birêz hat çêkirin Mazlûm Ebdî de hat çêkir em gelekî kêfxweş bûn me got pirsgirêkên Sûriyê ê çareser bibin lê mixabin ey heya niha jî ew pirsgirêk çareser nebûne. Ti gav neavêtiye. Hı? HTŞ em bêjin hikûmeta nû ti gav Hikûmeta hikûmeta HTŞ ti gavên baş navêtine lê mixabin lê hîn ji wê bêtir Her roj rojana gef, tehdîd, destserkirinên kesê me vegerîne mesela li Efrînê mane ma mirovê bi çi rengî vegerê, bi çi awayî vegerê? Eger ewlehî tune be, mirov bê keramet jiyan bike ê bi çi rengî vegerê? Em heviya vegereke bi keramet, bi rûmet ev pirsgirêkên Sûrî hemî çareser bibin, ev rewşa Sûrî aram bibe. Ne hîn em. Sûr hevdu sûr bikin gelê Sûrî sor bikin li dijberî hev nijadparîstiyê bi kar bînin wek dibin tiştên nebaş derdixînin holê dijminatîkê kûr çêdikin eger vê dijminatiya kûr bi vê awayî bimeşin nifşên pêşerojê jî ê ziyanê bibînin. Yanê em dijminatîkî dirêj ava dikin. Ev jî metirsiyeke li ser gelê Sûriyê tevahî. Yanê li pîşiya dinyayê em reş kirine bi ne wê rengê ye. Em mafê xwe dixwazin, em welatekî azad dixwazin, welatekî wekhev dixwazin. Her kes mafê xwe zanibê, jiyana xwe zanibê. Lê ema neqebûlkirina aliyê din mixabin me bi çavekî kêm dibînin, me ne xwediyê vê warî, vê erdî dibînin. Yanê bi hemû propagandên xwe, bi herû bi hemû ragihandinên xwe, bi hemû tiştên xwe gelê Kurd bi taybet ê Efrînê û hemû Kurdan û pêkhateyên din li hemberî xwe reş dikin û wê reşkirinê jî di hundirê nifşên nû de jî ava dikin. Ev jî metirsiyeke pir mezin e. Em hêvî dikin ji hêzên navnetewî, ji hikûmeta HTŞ'ê, ji hemû kesên eleqedar vê pirsgirêka gelî Sûrî çareser bikin, her kes vegere cî û warê xwe bi rûmet, bi keramet, bi serbilindî. Spas dikin. Înşallah vegerekê bi ewle çêbe. Înşallah, înşallah em jî li benda wê hêviyê ne. Belê Aras ev bû nêrîna xelkên Efrînê bi rastî ev daxuyaniya ku îro danî jî yanî ne tenê îro di roja salvegerê de ev daxuyanî hate dayîn her çalakiyên wan çêdibin her daxwaz dikin ku vegerêkê bi ewle çêbibe. Sîstema ku niha li wê derê li Efrînê hatiye dayîn hemû bûye bi zimanê tirkî ku sîstem ji binî de hatiye guhertin ew were guhertin. Heman demê de ne tenê vegerin daxwaza wan vegerin lê dema ku vegerin jî divê mal û milkên xwe ku mafê wan yê xwezayî ye mal û milkên xwe jî bi dest bixin. Yanî vegerekî bi vî awayî xelkên Efrînê dixwazin. Ji ber wê yekê ev du car in ku koçber dibin. Tên kîjan bajarî jî qebûl dikin weke bajarê xwe dîbinin. Lê dîsa jî her meyla wan û bala wan li ser Efrînê, li ser bajarê wan ku tê de ji dayik bûne, ku tê de mezin bûne. Bi vî awayî ew jî her çav li rê ne ku vegerekî bi ewle çêbe, danûstandin çêbin, ev danûstandin bigihêjin encamekê ku her kes bi ewle bikaribe di welatê xwe de bijî. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas li ser van agahiyên ku te bi me re parve kirin. Herwiha spasiya mêvanê te dikin û hêviya vegerê ji bona kêtevahiyê Kesê ku ji cih warê xwe koçber bûne çi bajarê Efrînê, çi Serêkaniyê, çi Girê Spî û gelek bajarên Sûriyeyê yên dîtir jî. Gelekî spas ji bo te Cûdî.